Malayaxi beşe kemin bi destê Malayaxi ve ji İsraîlê re barê gotina Xudan. Ji we hez kirim, Xudan dibêje. û hûn ma te çi me hez kirin dibêjin. Ma Esav ne bira Yaqûb bû, gotina Xudan. û min ji Yaqûb hez kir û ji Esav kerehîm û çiyayên wî wêran kirim û mêrasa wî dam çeqelên çolê. Madem ku Edom em eciqîn lêbelê em ê vegerin û em ê xerabeyan ava bikin dibêje, Xudanê artêşan wisa dibêje. Dê ew ê ava bikin lêbelê ez ê xera bikim û dê ji wan re sînorê xerabiyê û netewa ku Xudan aba dîn lê hatiye xezebê bên gotin. û dê çavên we bibînin û hûnê Xudan ji sînorê İsraîlê wê de tir de jî mezine bibêjin. Law ji bavê xwe re û qul ji efendiyê xwe re hürmetê dike. Kayînên ku navê min biçûk dibînin, ger ez bav bim, ma kanî mezintiya min, ger ez efendî bim, ma kanî tirsa ji min. Xudanê artêşan ji we re dibêje. û hûn ma me çawa navê te biçûk dîtin dibêjin. Hûn li ser pêşkeşîgeha min nanê min dar pêşkêş dikin. û hûn ma me te biçe min dar kirin dibêjin. Bi gotina we ya sifra Xudan tiştekî ku divê biçûk bête dîtine. û dema bi qurbanî heywanê kor pêşkêş dikin, ma wekî ne tiştekî xerab be. û ya kulek û nexweş pêşkêş dikin, wekî ne xerab be. Haydê, ji welê xwe re wê pêşkêş bike. Gelo dêş te razî bibe. An jî dê te bi giramî bigire, Xudanê artêşan dibêje. û niha ka sayeya Xwedê bixwazin ku bila ji me re xêrê bike. Ev bi destê we vebû. Ma wê di nav we de dê kesî qebûl bike, Xudanê artêşan dibêje. Xwezîka di nav we de yek hebûya û deriyan bigirta ku hûn li ser pêşkeşîgeha min li cihê vala agirê vê nexin. Ez ji we ne dilxweşim, Xudanê artêşan dibêje. û ez razî nabim ku ji destê we pêşkeşiyê rayêlim. Ji ber ku dê navê min ji cihê hilatina rojê heta cihê ku diçe ava di nav neteweyan de mezin be û dê li her derê ji navê min re bixur bêne şewitandin û dê pêşkeşiya paqij bête pêşkeşî kirin. Ji ber ku dê navê min di nav neteweyan de mezin be, Xudanê artêşan dibêje. Lêbelê hûn bi gotina sifra Xudan min dar e û derameta wî xwarina wî ji rêzê ye wê xera dikin. û hûn avay ev çi westandine dibêjin û jê re ûf û pif dikin. Xudanê artêşan dibêje û hûn ya hatine dizîn, ya kulek û ya nexweş tînin. Hûn pêşkeşiyê wisa tînin. Ma ez wê bi rêzê ji destê we distînim, Xudan dibêje. û fenekê çawa ku dikeriyê wî de heywanê nêr heye lê qewlê dide û ya bi qisûr ji Xudan re qurban dike bila bi nalet be. Ji ber ku ez qiralê mezinim, Xudanê artêşan dibêje û di nav neteweyan de navê min tirseyêz e. Veşad û emîn. û niha ya kahîno, ev emir bona wê ye. Ger hûn guhdarî nekin û mezintîdayîna navê min nexin dilê xwe, Xudanê artêşan dibêje, ez ê naletê ser we de bişînim û ez ê naletê li duayên wê yî berdariyê bikim û ji xwe min naletê li wan kirin, ji ber ku hûn wê naxin dilê xwe. Avay, ez ê tova we birizînim û sergînê bi wecên we bireşînim, sergînê qurbanê yên cejnên we û hûn ê bi wê ve bêne birin. û bona ku bi lewî re peymana min hebe, hûn ê bizanibin ku vî emrî min ji we re şandine, Xudanê artêşan dibêje. Bi wî re peymana min jiyan û xweşî bû. û bona ku bitirse wandan wî û ji min tirsiya û ji navê min lerizî. Zagona rastiyê di devê wî de bû û di lêvên wî de neheqî nehat dîtin. Bi min re di xweşî û rastiyê de meşiya û gelek zilaman ji fesadiyê vegerandin. Ji ber ku divê lêvên kahîn zanînê biparêze û divê mirov di devê wî de li zagonê bigerin. Ji ber ku nûçegiyanê Xudanê artêşan e, lêbelê hûn ji rê çewt bûn û ev hînkariyên xwe ve gelek zilaman di zagonê de çerixandin we peymana lewî xera kirin, Xudanê artêşan dibêje. û çawa we birêyên min ve negirtibin û di zagonê de ji kesan re giramî girtin, min jî we li ber hemûya netewê vî awayî bê qîmet û nizm kirin. Ma bavê me hemûyan neyeke? Ma xwedayekî me neafirandin? Ma çima herkes peymana bapîrên me xera dike û vî awayî xayintiyê bi birayê xwe re dike? Cuhuda xayintiyê kir û li İsraîlê û li Orşelîmê tiştê mekruh bikaranîn. Ji ber ku cuhuda cihê pîroz yê ku Xudan jê hez dike min dar kir û bi qîza îlahiyê biyan re zewicî. Dê Xudan zilamê ku ji çadırên Aqub veya kirine yê ku hişyar disekine û yê ku bersivê dide û yê ku pêşkeşiyê ji Xudanê artêşan re pêşkêş dike jê bike û bavêje. û hûn vêya jî dikin. Bêstirên çavan bi girî û bi nalînê pêşkeşîgeha Xudan da digirin ku êdî pêşkeşiyê nabîne û bi xweşiya dil wê ji destên we re nayêle. û hûn dibêjin, çima? Ji ber ku Xudan di navbera jina ciwantiya te û te de bû şede. Ew pîreka ku heval û pîreka te ya ku te wê re sondê xweriyê yî, lê dîsa jî te xayintiyê wê re kir. û çawa ku maweya ruh pê re bû, ma tenê nekir. û ma çima tenê? Ji ber ku li nijadekî Xwedê digere.
Hûn jî rihê xwe biparêzin û bila tu kes ji pîreka ciwantiya xwe re xayintiyê neke. Ji ber ku Xwedayê İsraîlê xudan dibêje. Ez ji hev berdanê û ji zilamê ku kincê xwe bi xwedariyê dixwimîne dikerihim. Xudanê artêşan dibêje. Bona vêya rihên xwe biparêzin û xayintiyê nekin. We bi gotinên xwe xudan bêzar kirin û we ma me wî çi bêzar kirin dibêjin. Bi vî awayî axaftina xwe her zilamê ku xerabiyê dike di çavên xudan de qence û ji wan dilxweş e. An jî Xwedayê dadiyê li ku ye? Beşa sevemîn. Havay, ez nûçegiyanê xwe dişînim û dê pêşiya min de rê amade bike û dê xudanê ku hûn lê digerin nişka ve were perestgeha xwe û milyaketa peymanê ya ku we bêriya wê kirine dê were. Havay, tê, xudanê artêşan dibêje. Lêbelê ma kî dikare li ber roja hatina wî deyax bike û gava bêta xuyakirin ma kî dikare bisekine? Ji ber ku dê be mîna agirê kesê ku lajwerdê safî dike û mîna kîlayê ku diçerpîne. û dê mîna zilamê ku zîv safî û paqij dike rûnê û dê lawên lê wî paqij bikin û dê wan mîna zêr û zîv safî bikin û dê bi rastiyê ji xudan re pêşkeşiyê pêşkeş bikin. û mîna rojên kevn û mîna salên berê wîsayê dê pêşkeşiya Cihudayê û pêşkeşiya Urşelîmê ji xudan re xweş werin. û bona daraziyê ez ê nêzîkî we bibim û li dijî afsûnkaran û li dijî zinekiran û li dijî yên ku bi derewan sondê dixwin û di mişeya wan de bi yên ku bi mişe dixebite û li dijî yên ku ji jinebiyê re û ji sewîra xedarî dike û li dijî yên ku mafê xerîb xwar dike û li dijî yên ku ji min natirsin ez ê zû bibim şade. Xudanê artêşan dibêje. Ji ber ku ez xudan ez naguherim. Ji ber vê yekê hûn ya lawên Aqub hûn tune bûn. Ji rojên bapîrên xwe ve hûn ji zagonên min ve çewt bûn û we wan negirtin. Vegerin min, ez ê jî vegerim we. Xudanê artêşan dibêje. û hûn man bi çi vegerin dibêjin? Ma mirov dikare Xwedê bişelîne. Lêbelê hûn min dişelînin. û ma me çi de tê şelandin dibêjin? Di dehekan de û di pêşkeşiyan de. Hûn zaf binalet bûn. Ji ber ku hûn hemûya vê netewê hûn min dişelînin. Hemûya dehekiyê bînin mala embarê ku bilal mala min xwarine be û niha min vêya biceribînin. Xudanê artêşan dibêje. Ma gelo ez ê şivakeyên ezmanan ji we re venekim û qasî ku têra we dike zêdetir ez ê bereketê bi ser we ve nerjînim. We zêbiye ku dixwe û diqedîne di oxira we de bipekim û dê zadeya xwe we xera neke û li beyarê mêvayê dê bê hilber nebe. Xudanê artêşan dibêje. û dê hemû netewê ji we re bibêjin dilgeş. Ji ber ku hûn ê bibin welatekî ku ji mirov re xweş tê te xuyanî kirin. Xudanê artêşan dibêje. û gotinên we li dijî min tund bûn. Xudan dibêje. û hûn ma me li dijî te çi gotin dibêjin? We gotin. Ji Xwedê re qultîkirin tiştekî vala ye. Me bi noturvaniya wî girtin û li ber Xudanê artêşan ve şînê girtin û meşiyan. Ma çi qezenc bû? û niha em ji kesên qure re dilgeş dibêjin. Karên yên ku xerabiyê dikin jî pêş ve diçin. Xwedê jî diceribînin û xelas dibin. Wê çaxê yên ku ji xudan ditirsin bi pev re axivîn û xudan baş guhdarî kir û bihîst û bona yên ku ji xudan ditirsin û navê wî difikirin li ber wî pirtûkek bîranînê hate nivîsandin. û di roja ku ez ê bikim de dê ew ê bibin yên min, dê bibin malên minê xas. Xudanê artêşan dibêje û zilamek lawê xwe yî qultiyê jê re dike çawa biparêze ez ê wan wisa biparêzim. Hûn ê vê çaxê vegerin û di navberayê salih û yê xerab de û di navberayê ku qultiyê ji Xwedê re dike û yê ku jê re qultiyê nake de cihêtiyê bikin. Beşa çaremîn. Ji ber avay ew roj tê mîna firnê dişewite û hemiyên qure û yên ku xerabiyê dikin dê bibin ka û roja ku di hatinê deyî dê wan bişewitîne. Xudanê artêşan dibêje. Wisa ku dê di wan de reh û gulî nehêlin. Lêbelê dê ji we re ji yên ku ji navê min ditirsin re roja rastiyê ya dibazikên xwe de çêbûnê tîne dê hilê û hûn ê derkevin û hûn ê mîna golikên axurê bipengizin. û hûn ê xeraban bigirin bin lingan. Ji ber ku di wê roja ku ez dikim de dê ew ê dibin navkoyê lingên we de bibin xwelî. Xudanê artêşan dibêje. Zagona qulê min Musa qaydeyan û daraziyan di bîra xwe de bînin. Ew zagona ku li hore bêbona hemûya İsraîlê min emir dawî. Avay, berî ku roja xudan ya mezin û tirseyê zwere, ez ê pêxember Elyas ji we re bişînim. Dê ew ê jî dilê bavan wergerîne lawan û dilê lawan wergerîne bavan. Da ku ez werim û bi naletê li dinê nexim.